Canım başı selamet et. Era Xudê te be. Oy ser çava hatîn. Canım başı selamet et. Hatina xêrê be inşallah. Tiştê radî be. Ya hala ve sahla. Ha, kam bir Haşim Hecî Hesenim îro bavê Şêx hata ziyara cayê Şingalê û îro roja duye hat me daxwaz kir hat nêvê Êzdiyat geriye û hat firavînek li ba me xwar û milet hemû lî kom bû kêfxweş bû piştî bavê ê berî qedem guhastî nevkirine dewsa wî û hate cayê Şingalê me jî istiqbal kir weke her însanê Êzdî û hate ba me. Wela hatina wî ya Şingal muhim te dî beriya vê çû Almanya jî me daxwaz kir êd weke bavê Şêx, mîrê Şêxa hatina wan cayê Şingalê gelekê muhim e. Ji ber dinya hemû de xuyakirin bi jê eman nîne. Tiştina elhemdulillah Şingal avayê û milet pêşwazî kir û emn û eman camêrekî weke bavê Şêx ke emn û eman nebe îro nikarê bête cayê Şingalê û bi roja bernamcê wî ez bar dikim şeş heft rojî dî Şingal bimînê û wê her malbatekê bijê kî bi kî cî jî re bê ew li ba min nîne û hemû pêşwazî dike û gelekê kêfxweş bûn û hatina wî. Encamê wî ev cara beriye piştî bûye bavê Şêx têye cayê Şingalê. Encamê wî tifaqiya Êzdiya ye ser hemû ew ê Êzdiya hinek te dî Êzdî meşakilê di wan hineka aîlî nêve aîle û aîle heyne. Yanî hewl dide wan meşakila hemûan rake û hatina wî serdana wî nêv miletê wî ev cara beriye mecbûrî vî tiştiye jî bê û em hemû wî dibînin weke bavê şêx û hemû ewa xwe û kêfxweş bû milet hatina wî. Xweda Çûkê Hisên Midîr Nahiya Sinûnê îro min li nêv eşîra Heskayîne bavê Şêx berê xwe ji Lalişê daye vê derê meselen berê xêrê bê û em xêrhatina wî dikin û em destê wî maç dikin ev tiştekî gelekî qence li vî wextekî û êzdîn mihtacîn tekatifekê mihtacîn tecemekê lê nû bavê Şêx cihekî miqedes e û li ser sicada roniyê kitek ji me nikarê em dayne sera wî bikin û em xulamtiya wî dikin û Tiştêke wî got em hemû lawa wî deyne babê şêx bi rastî tiştê me jî bihîstî jî ji siyasetê wanî dûr e. Bes wextêke zilamî li dewletekê de dewlet hemû siyase her hinekê teherikata bin wê bijin cîhatin siyasî heye bes em bînin metene şuxlê wî êzdiyatî ye wî firq û dor navê nêve kesekî êzdî heta niha. Ez xizmetkar Faxir Xelef im, Recildîn Êzidî. Evro em li çayê Şingalê ne ji ber hatina Babe Şêx eke merceyê dînê Êzidiya ye û evro hate çayê Şingalê û. Nêv xelkê xwe, miletê xwe nêv Êzidiya gelek cihê dilxweşî û kêfa me bû. Xwedê tawsî milet hatina xêrê bê û hatina tifaqê bê û mala Xwedê ava Êzidî gelek pêk nekiribû pêk anîn û hatina wî xêr bû. Navê min Merwan Elobî xilmetkarê Lalişa Nûranî. Rêz û silav bo miletê hemû ameten welat Şêx Başîg û Bazan. Çiyayê Şingal, Xang û Qebax, Îzet Ewropa jî hatine babe Şêx bi rastî hatine xêrê bi serê Çiyayê Şingal çeng û îxtiyarê mergehê bû. Ne ez bêjim eva ser bab û kala û dibêjin îxtiyar bi hesaba heke kevreka ço ser cihê delîlê ev dê bite îxtiyar û em qedrê vî kevre em vî berê xatira Ezîz Delal Melek Fexredîn. Paşolê Babe Şêx eveya xêrixwaziya têna nav miletê xwe ne bes çiyayê Şingal çeng û piştî van fermana û karî ser Şingalê hatiye hingî ne li wextê Babe Şêx bû noka haliye mazer bû Babe Şêx têt ê ewil hatiye Şingal eve cara ewila qonax û qonax digeriye ya çawa cihê tawisa Ekîd qonaxê berî noka hata wekî serdaneka wekî serdaneka û bo tîfaqê miletê ya û ne ji ber siyasê hatiye hêra û ne ji ber hizba û ne ji ber tişteka çengu daimen Ricaleddîn ê dûr siyaseta ew şolê wî xêr xwaziya û tîfaqa û îmana mesel xwedê neke êkî şerê êkî dû diket an êkî ji êkî kuşt. Eva xêrxwazî ye hatiye Iraq. Xwedê giring e Babe Şêx gelekê baş e û muhim e bo çiya Şingal. Bi rastî ez bi xwe wekî xizmetkarê Laliş me tîfaqeke û îman û xêrxwazî dereke min nedîtiye ez bi xwe xelkê Behşîg û Bazar Xwedê marîfet li çiyayê Şingal e. Tîfaq çiyayê Şingal e. Bes çî noka zirofê me subhanallah wisa kiriye. Bes wallah hatina Babe Şêx inşallah muhim e. Belkî inşallah dê bi tîfaq bin. Bê xêrxwazî bin. Gelek zilm û zor û fermaneke hata serê me ye. Min divê miletê me bi tîfaq e û hatina Babe Şêx inşallah ew nehatiye inşallah Şêx Fexrê Adî hatiye êra. Gelekî muhim e. Gelekî muhim e. Birê tu bînî gelek alem keyfe alem bêt. Heka ne muhim e ew alem nayêt. Heka ne muhim e alem pêşî wî nehatiye. Em çûne ser deştê û nav qonaxê ê berî bû. Gelek keyfa wan hat. Xwedê bi helhila, bi çiklêta û van tişta. Gelek gelekî muhim e êkî wekî Babe Şêx û Meclis Ruhanî wekî pêşîmamê Êsiya, pêşîmamê Babe Şêx û Babê Gavan û înşellah haruhar êzdî hosa dê tîfaq bin û xêrxwaz in. Çengo mazal girîvan stoyê me bû, tu birayê min î, ez birayê te me. Ya dî her kes û şixlê xwe, her kes û emalê xwe. Şola Babe Şêx şola êzdiyatî ye û Xwedê şîxadî herî temam e. Ezî sekinî xilmeta Şîxadî û malêt adiya xilmeta miletê xwe. Me hêvî ji Xwedê û Şîxadî Xwedanê Lalişê aveka sar dana dilê Şingalê. Şingal gelek ê zulm û zorî û te'da dîtiye. Şîxadî li halê vê miletê pirsî û halê hazire şî û halê Şingal û halê êzdî hemû ametin înşellah. Û tîfaq û tebaî dana miletê me. Her miletê me heçî hizbî bit, heke partî bit, heke siyasî bit, heke be'sî bit, heke PKK bit, heke Hecî Şe'bî, heke Cêşî Iraqî mazal girîvan ser bû, ev e birayê me ya. Xwedê hemû amete bisitirit.